Rojnameya Kurdistan bi hejmara xwe ya 627an beşê erebî û hejmara 168an beşê kurdî bi babet û mijarên giring û nû derketiye û gihiştiye ber destê xwîneran. Di rûpela yekem ya rojnameyê de gotara Ofîsa Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di 41emîn salvegera koçbarkirina bavê netewa kurdî Barzaniyê Nemir de ku di yekê Adarê de derxistbû di bin sernavê Kulturê Barzaniyê Nemir bingeh û ronahiyeke ji her niştimanperwerekî kurdî dil êşê berjewendiyên gelê xwe re ye. Serbarî gotara destpêkê ya rojnameyê ku di bin sernavê taybetmendiya rewşa Sûriyê û prensîpên pêkvejiyana hevbeş, herwiha behîdariya baregeha Barzanî û brûska Serokê Herêma Kurdistanê Nîçîrvan Barzanî bi koçbarkirina hunermendê Rojavayê Kurdistanê û Kurdistanê bi giştî Mîrê Bisqê Seîd Yûsif cihê xwe digirin. Liv û tevger û civînên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û hevdîtina şanda Serokatiya ANKSê li gel balyozê Amerîkî William Robak û hevdîtina bi Wezîrê Derve yê Tirkiyê re vejandina heştemîn salvegera terorkirin û şehîdbûna xebatkar Nesredîn Birhik bavê Ela ji aliyê rêxistinên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve li Hewlêr û dorûberê wê û Elmanya û Nêmsayê di rûpela duwem de ji rojnameya Kurdistan hatine belavkirin. Rewşa Rojavayê Kurdistanê û binpêkirinên dermafê gelê Kurd têne encamdan, raport, bûyer, şirove, pêşhateyên dawiyên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî, gotarên siyasî û civakî û berhemên 28 nivîskarî, çalakiyên Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava, rewşa kampên penaber û derbideran, babetên girêdayî, civak, tenduristî, rewşenbîrî û şirovekirin, nerîn û helbest û nûçe û bûyerên girêdayî Kurd û Kurdistana Sûriyê di rûpelên din yên rojnameyê de cihê xwe digirin. Di hejmara 168an de beşê kurdî ji rojnameya Kurdistan ku ji çar rûpelan pêk tê, gotareke nivîskar Cemîl Mihemed di bin sernavê Divê ENKSê pêwendiyên xwe yên herêmî û navdewletî bihêztir bike cihê xwe digire. Yekrêziya kurdî û asoyên çareseriyê Gotareke nivîskar Raed Mihemed e ku cihê xwe di rûpela duwan de girtiye. Di hejmara 167an de ji beşê kurdî yê Rojnameya Kurdistan çalakî, helbest, gotarên heşt nivîskaran hatine belavkirin. Rojnameya Kurdistan rojnameyeke siyasî, rewşenbîrî û civakî ye. Nîv mehane ye ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve tê berhevkirin. Elî Omer.